Dema te xweş be Diyar. Rastî Diyar em dixwazin atmosfera li bajarê Dêrikê jî bizanîbin. Li wê dekê navenda pevguhertina pereyan çawa ye, li ku ye, ji saet çi heta çi ye, sîstema wê bi çi rengî ye ji bona kê xelk niha li te temaşe dikin xelkê Dêrikê û gundewarê wê li gorî wê êdî werin û pereyên xwe biguherin. Keremik Diyar. Silav Araş te re û hemû temaşvanên Ronahî TV re. Aras hem wextî vê bihabûna bê serober, hem wextî vê bihabûna hemû kelopelan, bihabûna sotemeniyê, mazot û benzînê. Tu dibînî Aras her car ez ji soka bajarê Dêrikê beşdar dibim ez bijim te zêde lev û tevgera milet nîne. Yanî hem wextî va tişta hemiyan, hem wextî va gilî û gazinan û hemû yanî kehrebe zêde peyda nabe li bajêr. Yanî gelek pirsgirêk hene hem wextî va pirsgirêkan Krîza pereyan jî derketiye. Pereyên kevn, pereyên nuh. Wek te niha gotî gelek wet'ên mesela milat keysa xwe ji hevdu tîne. Rastî jî gelek mehelat hene bi riya va tiştan keysa xwe ji hevdu tînin. Nexasim meheleyên ku pere serf dikin aras. Ev ji duh ve ev krîze li bajarê Dêrikê daye der. Gelek mehelat hene dibêjin em pereyê kevn êdî bi kar nayînin em îstixbal nakin. Mehelatê serafa hene dema ku milet diçin pereyê xwe serf dikin, dikin sorî pereyê kevn didin wan. Lê gava ku ji wan bikire bije em pereyê kevn ji we nagirin lê pereyê kevn didin wan. Ev jî bûye cihê neqebûlkirina gelên bajarê Dêrikê. Niha gelên mehelat hene fiyata 500 werqan û 1000 werqan û du hezaran pêşwazî nakin. Îstixbal nakin tenê pênc hezaran îstixbal dikin. Gelek mehelat hene bi temamî pereyê kevn êdî pêşwazî nakin. Aras lev û tevgera sûkê rastî heval Elind bila hin bide ji we re parve bike. Rastî zêde lev û tevgera milat li vê soka bajarê Dêrikê wek ku soka sereke ye. Zêde lev û tevgera milat tune ye. Çima tune ye Aras? Ji ber ku rastî jî min ji te re got yanî gelek salfeyên bihabûna kelopera hene, bihabûna bê ser û ber heye. Rastî jî her tişt dehqat hatine ser. Yanî berî niha demekî te kenzekî dikirî, te pantronek dikirî. Deh dolaran Emerîkî bû, 11 bû, 13 bû, niha bûye bîstan, bîst û pêncan. Yanî bi dehqat tişt hatine ser. Ev jî bûye cihê neqebûlkirina gel. Yanî rastî jî aras yanî ev bihabûna bê ser û berê herêmê milet bi rojane gilî û gazinê xwe tînin. Em jî biriya Ronahî TV em gilî û gazinê wan bi raya giştî re em parve dikin. Madeyê sotemeniyê min duh ji te re parve kir, bihabûnek bê ser û ber heye. Cihê ku madeyê sotemenî belav jî dikin, hemû gazîn ew jî gazî jî dibêjin em êdî pereyê kevin, em bi pereyê kevin kar nakin êdî pereyê nuh. Gel çi dibêjin Aras? Gel dibêjin dema ku pereyê nuh werin sokê de, pereyê nuh li gel me çêbin wê demê em bi xwe em bi pereyê nuh kar bikin. Lê niha halê hazir pereyê nuh li sokê tune ye. Lewma em bi pereyê kevin kelopelan dikin û em kar dikin. Û xwedî mehelata dibêjin êdî em pereyê kevin pêşwazî nakin, pêwîst e hemû pereyê nuh li sokê were bikaranîn. Û milet dibêje pereyê nuh li gel me tune ye. A rast rastî jî yanî ez ji te re çi bêjim û çi nebêjim gilî û gazinên milet li bajarê Dêrikê xilas nabe heta sibê jî ez ji te re bêjim. Yanî min ji te re got rastî jî a rast bi rojane gilî û gazinên wan hene li ser hemû tiştên aliyên jiyanê. Mesela têne gotin înternetê hene. Înternet ew jî rastî jî li ser we hatiye bihakirin gelek şert û mercên giran li ser xwediyên înternetê jî hatine sepandin, hatine tayînkirin, ew jî qebûl nakin. Mesela tê kehreba sokê beriya demekî min ji te re bi temaşevanên hêja re min parve kir meseleta kehreba sokê, kehreba embêran ku ev çar meh e qut bûye ji ber ku cihê wan hatibû guhertin. Me jî giliyên gelên bajarê Dêrikê, giliyên xwediyên mehelatan li sokê bi we re û bi temaşevanên hêja re me parve kir. Piştî wê berê xwe da beledî jî, beledî jî got em hewl didin cihekî ji we re bibînin. Niha halê hazir cih jê re hatiye diyarkirin ku kehreba embêran dîsa bide sokê. Tê payîn ku va di rojên pîşiya me de kehreba embêran dîsa bikeve xizmetê de û dîsa kehrebe bide sokê. Dema ku kehreba da sokê dîsa em ê peyama şaredariyê, peyama gelên bajarê Dêrikê bi we re temaşevanên hêja re em ê parve bikin. Rastî jî aras yanî gilî û gazin her hene, gilî û gazin xilas nabe lê em meseta pereyan rastî ji duhê ve hatiye der, milet dibijin em hêvî ne yanî hedekî ji van tişta re were dayîn her kesî bi kêfa xwe pereyê kevin û nuh kar tînin û kar nayînin. Hinek xwedî mehelata hene dibêjin em hezar werqan û 500 werqan tenê em kar nayînin lê 2000 û 5000 em kar tînin. Hinek mehelat hene bijin em bi temamî pereyê kevin kar nayînin û hinek mehelat hene heta niha jî rastî jî aras bi pereyê kevin kar dikin. Em ber çava dibînin. Lewma milat çi dibêjin? Milat dibêjin dema ku pereyê nuh hatin wê demê em bi xwe em ê bi pereyê nuh em ê bi kar bikin. Lê halê hazir pereyê nuh li gel me tune ye. Lê gelê mehela tene mişterek û aras rastî jî pereyê kevn didin milat. Lê gava ku milat pereyê kevn didin wan dibêjin em qebûl nakin. Milat jî dibêjin em hêvî ne cihên peywendîdar, cihên eleqedar li ser vê salfê bisekin û hinek cih pêwîst e were diyarkirin yanî hinek mehelat werin diyarkirin ku ev mehele cihê guhertina pereyên kevn, pereyên nuh in. Em ê çi pereyê kevn li gel me heyî em ê herin ji xwe re biguherînin pereyên nuh. Wê demê ev krîze ji koka xwe ve têye safîkirin. Lê niha halê hazir li bajêr Aras bê serober her kesî li ser kêfa xwe pereyê kevn û nuh bi kar tînin. Ev bihabûna bê serober li bajarê Dêrikê her dewam dike. Rastî jî diyar baş bû. Spas ji bona kêva agahiya niha li gorî wê kesên ku li te guhdar dikin yan jî temaşe bikin gereke li gorî wê hesabê xwe bikin. Lê diyar aliyên peywendîdar te behsa wê kir heta niha ti san bêjin sepandinek li ser Sûriye li ser sûkê tune goge pereyan gişa bike yek mesela istiqlalî çênebe ji bona kê xelkên feqîr neyên xapandin. Ev mesele çawa bû? Yanî aliyên peywendîdar heta niha destwerdan li sûka bajêr nekirine? Na Aras, heta niha ti aliyên peywendîdar ne jî aliyên eleqedar ku girêdayên va salfan e ne serdana sokê kirine ne ti peyam li ser min te ti peyam ji aliyê we ve hatine belavkirin. Lewma ev ev bihabûna bêserober ev hereketa bêserober li li sokê heye. Heger ku çavdêrî heba Aras rastî jî ev krîze wê ji koka xwe ve Wer bihate safîkirin. Cih jêr bihatiye diyarkirin, bihatiye tayînkirin. Îro ev mehele niha li paş min diyar dibe, ev mehel cihê guhertina pereyên nuh û kevn e. Wê demê milat her kes zanê were perê xwe yê nuh bikin perê, perê kevn bikin perê nuh. Lê tu çavdêrî û ne jî tu peyam ji aliyê saziyên peywendîdar, saziyên eleqedar tune ye. Lewma ev rewşa bê serober li herêmê daye der. Lewma gelên bajarê Dêrikê jî û gelên Rojavayê Kurdistanê jî bi giştî peyama we ev e a rast. Dibêjin ku Pêwîst e ciheke were diyarkirin, îro ev cihe cihê guhertina pereyên kevn bi pereyên nuh e, ji ber ku ti rewşên îstiqlalî ji aliyên kesan ve, ji aliyên xwediyên mehelata ve çênebe. Miştera got gelek mehelatê ku pereyan serf dikin, çi dikin aras, pereyê kevn didin milet, lê dema ku milet pereyê kevn didin wan dibêjin em qebûl nakin. Ew çi dixwazin vê demê de dixwazin çi bikin? Dixwazin xwe ji pereyê kevn xilas bikin. Lê dema ku milet pereyê kevn didin wan dibêjin em qebûl nakin, Milet jî vê tiştê qebûl nake. A rast dibêjin pêwîst e demekî nêz de helek ji vê tiştê re were dayîn. Her kes li ser kêfa xwe pereyan bikar tînin, her kes li ser kêfa xwe pereyê kevn û pereyê nuh dibêjin em qebûl dikin, em qebûl nakin. Lewma dibêjin pêwîst e demekî nêz de ji aliyên cihên peywendîdar ev salfeya pereyê kevn û nuh li soka bajarê Dêrikê were safîkirin da ku tim em bêjin haletên îstiqlaliyê ji aliyên va kesafa çênebe. Miştera got a rast rastî jî yanî gelên bajarê Dêrikê duh diçûn cihê madeyên sotemeniyê jî da ku sotemeniyê bikirin. Çi dibêjin xwedî sotemeniyê bijin pereyê kevn kar nayînin. Milet dibêjin perê me heta niha pereyê kevn in. Pereyê nuh zêde û hêjmarên mezin li sokê de tune ye heta ku em bi pereyê nuh bidin we. Dema ku pere hatin ji me re pere bînin, pereyê nuh ji me re bînin wê demê em bi xwe mê pereyên nuh bidin we em dî pereyê kevn kar nayînin heta hefteyekî pereyê kevn êdî ji sokê qut dibe. Lê ji ber ku çavdêrî tune ye, Ji ber ku kes ha ji vê salfê tune ye, ji ber ku her kes li ser kêfa xwe difiroşe, her kes li ser kêfa xwe pereyê kevn bi pereyê nuh dide pevguhertin, lewma ev rewşa bê serober li bajarê Dêrikê daye der. Gelek gelek spas ji bona ke te diyar li ser va agahiyên baş ku te kom kiribûn di derbarê vê mijarê de em spasiya te dikin û çekanê me Diyar Hesam ji bajarê Dêrikê tu li gel me hazir bû.